Win li kur bin, kîjan deverê bin, ji kaniya Kurdan silav ji bo we. Temaşevanên hêja îro bi xelekeke nû ji bernameya ji kaniya Kurdan ya li bajarê Kobanê em pêşberî we ne. Kaniya Kurdan her kesî bihîstiye, lê bihîstin û dîtin ne wek hev e. Ka werin em bi hev re kaniya Kurdan nas bikin. Kaniya Kurdan, kaniya ku heta niha çanda kurdewariyê û ya çandiniyê parastiye. Dîrokeke pir kevn ji vê kaniyê derdikeve. Kesên ku hana zaroktiya xwe li vir jiyan kirine heta niha li vir in. Her çiqasî em qalê bikin lê ne wekû ku me lê jiyan kiribe. Niha dayikek bi me rê dema ku zarok bû hemû tişt, hemû zaroktiya xwe û kevinbûna kaniyê, dîroka kaniyê bi çavê xwe dîtiye. Silav ji te re yadê qewet bê. Ştonê rihetî. Sax bî, ştonê rihet Ser serê min yadê. Em te nas bikin. Bi xêr hatin, ser çavê me re hatin. Em jî îro li vê derkê hev di bibînin kêfxweş dibin. Nav xêrê de biyanî. Ev vaya kaniya Kurdan e. Vaya berê hindik bû, gund bû. Mal di xirêbe de bûn. Mal li wextê bihare dibû derdikete kon li têxt vedigirtin. Ez gotin ha şûnê ku em lê digot textê kanî. Li we derkê kon vedigirtin biharê havînê di kona de bû. Zivistane dihatine gir. Xanê xwe digir dabû. Wê çaxê xezwî hebûn. Ji tirsê xezwî mal hindik bûn. Tarşê xwe hebûn ditirsiyan. Dianî dihatin xwe dikirine cem hev de. Yanî xanê xwe gî bi hev dabûn. Dehî carê va dera av dimeşiya ava kanî di erdê dikeliya. Kanî hebûn. Kanî pir. Kanî dikeliyan dihatin vaya jî bend e. Me digot benda kanî. Te gihîştî wan deman anê? Çend salî bû? Ez mezin bûm. Emrê min ê 10 sal bîtir bû, po 12 sal bûn benda me hîn hebû, xortê me dihat xwe tê dişiştin. Hîn zarokê me dihatin vêrê xwe tê dişiştin. Masî tê de digirtin. Va derakî dar û ber bû. Xwe di xortan xwe tê dişiştin û dihatin bin dara pal didan. Kar we çaxe tune bû. Yan cotkarek bû, yan pemiyak di çandin, yan bîstanek bû, yan tişt genimek bû di çandin. We çaxe kar pir tune bû, xorta li gêl mal bû. Heta divê li ber kê mekteb jî we çaxe kêm bû. Her kesî zarê xwe neşandin mektebê jî kêm kêm diçû. Digot filan kesî zengîn e zarê xwe dar. Ê din digot mektebê re nerine mektebê. Piranî çandinî dikirin li vir ji berê de. Piranî çandinî bû. Heta riz dîsa li vir çandin. Riz çandin ave pir bû. Va avê konê Kurdan diçû şenkê Miktelê ve hêlê qulbe pê va gundana av didan. Ê konê Misirê jî konê Kurda pê av didan. Ava xwe pir bû pê konê av didan. Heya bi zirdaw de derbas dikir. Ava xwe pir bû. Û dar û ber baxçe pir bû. Yani her maleke baxçakê xwe hebû. Sêv hebûn, mişmiş hebûn, henar bûn, hêjîr bûn, goz bûn. Darê me pir bûn. Me dihatin bin dara me pincar berev dikir. Ava dernakî va erda me kî pincar lê berev dikir, qirş berev dikir. Me ro piştî qirşan piştê xwe dikir ji min zirdaw de de dihatin dihate konî. Wê çaxê me piştî xwe dikir dianî. Xwedê em li vir bûn. Em li koniya Kurda bûn. Ew zaroktiya me jî we çaxê miletî feqîr bû. Yanî mal hebû, tarşe xwe hebû, mal hebû ten nebû. Mal hebû xizan bûn. Mal hebû zengîn bûn. De îca we çaxê zengîn û xizan û nefsî ten nebû. Îcarê cîranê me dewê xwe hebû, ê me ten nebû. Me biçabû dewê xwe zor baniya. Îro ardê me nema, me çi digot sêniya ku ard me em kê nên bike zarê me îro birçî ne. Didan. Te bîstan çandibû, me destmala xwe bû ku sepet û merazkê dihat me ji tirpê dikirê, ji pîvazê dikirê, mesela ji gîzerê dikirê. Her ewî zivistanê, ewî eşeyî zivistanê. Me çolê dibir, me ji bo dukana nedikirî, me çolê dibir. Lê ji havînê ku peqle bûn, beecan bûn, ku çi diçandin, me hîca dihat ji î havînê jî dibir diçû, î ku malê neçandî. Erê, mesela me çaxe hewş tune bûn. Rêwî derbas û gundî ne derbas dibûn. Nonê germ em dikin, derbas bû nonê xwe germ rat kir. Carî hanî han nonê germ rat kir fedî û eyb û nefsî tune bû. Ew tune bû. Kê biçin bajêr yekî goştek baniya dikire kîsî kaxetî digot bira cîranî min pê nehesê. Belkî hukmê xwe tune zorê min goşta xwe neyê wan naxwin. Walla va tişta nê me de hebû. De hî carê va gunda gî bi xwe bi xwe bû. Kesî xerîb nê me de tune nebû. Gî kanî pîjan bû gî bi xwe bi xwe bûn. Ez pirsekê bikim anî em hinekî bimeşin heta niha li vê derê xanî herî ez dibînim yanî ew adet û teqalîdê xwe em bêjin kevneşopî xwe çandê xwe hîn parastine yanî dev ji çandinê berra nedane Ruxmî ew qas pêşketin çî bû, kanî bû bajar, lê em dibînin ne hîn bes xwedî dikin, yanî çandiniya xwe dikin. Dibêjin berê darê henaran jî pir li vir dihatê çandine. Pir bû, baxçeyê pir bû, taşî pir bû û em dîsa jî na çi karî de rabe, te nikanî karî xwe biterkînî. Te dikê têr ji xwe dikî, dikê têr ji hez dikî. Çandiniyekê bikî, tu çandiniyê xwe hez erdê xwe bûrî nêlînî, tê biçînî ya. Zatê ê ku erdê xwe tune bû jî û taxî ji hev din re dikirin. Erê. Erê ku dê min tune min çû dibû erdekî min ez kê ji xwe re genim kim, kê bîstan kim, zarê xwe pê îş bikim. Dida. Îca we çaxê bêder bar dikirin, bêder bûn. Destan pale dikirin, dasê. Bêder bû. Ew bêderana cîranê me re dikirin. Zika xwe dida hêlekê, digot filan malê çandiniya xwe tune. Wê di çiwal genim biçûne ber malê wan daniyana. Digot zarê xwe re birxur ke. Wer qaso hev difikirî. Erê. Yani malê ku tune bû, çandiniya xwe tune bû, î cîranê xwe hebû, birxurî wê malê didanê kê. Maleke feqîr ba. Peye me jinê me diketine minê mala heta qazaqê be, ard be, birxur bû. Ku çi bû ji wê malê re top dikir dayîn digot bira zivistane zarê xwe birçî nemînin, bira va mala ji nê me de îş bibe. Heta niha va tişta mayî ye li vir kanê. Walla hîn hê. Hîn hê. Yani hîn miletê me hîn hev çend nake. Erê dinê feqîrekî li kuê yekî zengî me zekaka xwe dike derxe, fitrekî xwe bide, xêreke xwe bike dîsa tîne feqîrê xwe, tidê feqîrê xwe. Nahîn dîsa nêv kanî de va tişta hîn hê. Tu niha bi xwe ji kanî li kanî bûyî û tu bûyî bûka kanî. Na, ez wexta ku derketim ez çûme Minazê. Ez pênc salan Minazê mam. Malê me Elêdînî bû. Minaze bêşaltiye û ji pîjîne. Malê me Elêdînî bû. Roja ku ez derketim ez çend salan Minazê mam ez hatime Konî. Min ji Konî hez kir ez ji Konî derneketim. Ji Minazê xweştir bû. Na erê Konî xweş e. Konî me yanî herdî me şîrin e. Dibênê ku li vir jiyan dike yanî dema biçê taxeke din pir jê re zehmet e. Zehmet e. Îno bike no pir qîzê xwe me dane ê konî donekî li konî vegerî gil ku konî vegerî. Rastî jî çandekî xweş li vê derê heye. Hem gund e hem bajar e her kes rihê komînal ba xwe diparêze. Yadê dibêjin kesê pîjî berê li vê derê hebûn lê niha rengerengî ne yanî ji hemû eşîran tê de heye. Tiştekî bi vî rengî heye? Niha kanî bi xwe safî ye. Bes mal ne hene hatin hewş erd kirine têya lê kirine. Ew ji nê me ciyan dikin hesê bike ew jî pîjîne. Yanî bê malê 50 sal e nêr me bê, malê 20 sal e nêr me bê, malê 30 sal nêr me bê. Em wan jî ji xwe dihesibînin. Em wana xerîb nahesibînin. Mesela kalî me xwe ne ji kanî bû. Yanî 50 sal bîtir bê em li kanî ne. Maleke ji kanî ye. Zarê min xwarzî kanî ne. Ez xwe ji konê me û kalê min jî wextê ku malê xwe û xwediyê xwe kî terik hat bi min re rûnişt ew jî bû ji konê. Niha tu çiqas konî ber dilî te giran e ji te re bêjim mesela em kê te bibine cihekî herî xweş e lê kêleka wê kaniya te tê kîjanê hilbijêrî. Rabê teyare dike te bim her li Ewropa deynim ji te her teyareyê ji te ji zêr kim ez nar. El vir avet min ê kerbesê dibînî avet pincarê kerbesê top kim bixwim ez kebabê xelkê naxwim welatê xelkê naxwim. Yanî taybet jî zaroktiya meran li vir be hîn bîtir merî pê tê girêdan. Hevaltê min hevalê min hene em hev dibînî nizanî hev diştûk hevalê me ku me bi hev re dilîst bi hev re çûne qirşan pincare derûberan îdê me îdê xwe dikir. Êwe çaxê kanî gî kom dibû me li ser gir a paş gir dar hebûn baxçe hebû me digot baxçeyê malê hez heydo. Me benê xwe dibir hêlik çêr kir me xwe hêl dikir me çîgê xwe dikir jinan mist dida me ji xwe dilîst dorê wan em dihatin dîsa me şîva xwe dixwar heta êvarê kesî waja mal tune bû sêrî îda me bû sêrî. Yanî tu wana hev re diçûne bîrî ser avê hevalê tê hane li vê derê tu dibî çûkanî em bi hev re bûn. Hev dir rabûn em dîsa na hev dibînin niza hev diştû bikin. Hevalê me şîrin e. Hevaltî berî her tiştî ye. Erê anê Şemsê ka em hinekî di jî bigerin. Dîroka kanî çi qasa tu qalê bikî jî em nikan heqê wê bêdin. Erê talînê rast e. Wela niha vir re derbas bûn rastî jî dîmenên herî xweş derdiketine pêşiya me. Mesela tu nêrî cîran, malbat bi hev re rûniştine. Ew çanda kevin hîn a girêdanê di nav va kurdan de heye. Yadê dibêjin ku aş çar aş jî li vir hebûn. Ti qe gihîştî we aşana? Derê bi talê va binyatana. Asê mîra li wir a derê va anî wê re. Asê Asê mîra li wê hêlê bû. Asê mîra li hindê va binyatê han bû. Vay pêşiya me. Asê mîra li wir bû. Asê Sako li bi derê han nêzikî xetê. Ew jî asê Sako bû. Asê Heciyan talê koprî ku te darê ber xetê. Ew rê darê koprî. Asê Beqer li Pastû Qelhanê. Ew jî li wê derê bû. Çar ase di kaniyê de bûn. Niha ê Heciyan em bêjin ê wana bû yanî Heciyan bi xwe wê eşîrê çêkiribû çira bi vî navî lê kirin? Asê Heciyan. Ew asê Heciyan li hindî ew ê bû ber xetê. Erê ber xetê ez kopriyê ber dabû. Baxçe li wê rê hebûn asê Heciyanê li wir bû. Belkî divê hin kevirê xwe resîn çûnê hebin ê ku pê as dihêran. Û kevirê vayî jî ê vê asî mîra jî neît bûn. Gî kesan dil hindê şîrketê malê Hec Dewrêş. Alwe derkê pê xanî lê kirin. Bi xwe ti caran çibûyî êş. Erê. Yani as em ku me ew bûn asî xirabe bû. Va asayî xirabe bû. Bes asî beqer hîn dişixuriya. Va asî mîran em giştêkê xirabe bû. Va asî sako jî ew jî dareke niha li bere bêr de asê sako. A çar ase di vir de bû. A koçera dihat ereba li vir de danî keskayî pir bû taşê xwe diçêrandin. Anê dema hûn diçûne kaniyê we çi bi xwe re digot? Me bi xwe re qîziko soz dikir, sozî ewan dikir, î kolan dikirin, î ewan dikir, çepek lê dixist bi xwe re soz dikir. Heka em hinekî guhdar kin ji te. De bihar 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 Erê Hesen pisma ma bihar bihar Ene mezara dil gurçikan Ene xelke digre dil gurçike xwe Ne Hesen siwar dibe bi te ve got hevalê xwe pêşî dibir helkarwane Elî Begê Ne gulî mor xelas dike serê Elî Begê qut dike bajarê Şamê da dar da dike Ne dibê a poşte ra qalane têlê bi te ve karwane Elî Begê Tê bi min dê xatuna Kurda têliya dotma tê bi min dê. Tew dengê te sax be yadê gelekî xweş bû. Wela ma qey solixa min tune ne. Belê yadê gelek spasiya te dikin. Rastî jî dayikê me xwedî dîrokên pir kevnar in û pir mezin in. Ez jî spasiya we dikim hûn bi xêr hatin û ciwanê bînê we jî xwedê kêm neke û kar û xebatê we jî serketin bê ez jî we ji we dixwazim hûn bi xêr hatin. Tu her hebî yadê. Belê temaşevanên hêja niha li vê derê jî em ê derbasî cihekî di bibin. Piştî ku me gelek qorzîk ji nava taxa Kaniya Kurdan nas kir, em ê hîn bêhtir derbasî nava kolanên Kaniya Kurdan bibin, em bi hev re nas bikin ji kesên hane ku li Kaniyê jiyan kirine. Kerem kin. Ev kaniya hişk û zuha a ku hûn niha dibînin beriya vê bi sedan salan kaniya herî mezin bû. Kaniya Kurdan û kaniya Mişidê dibûn yek û derbasî gundewarên Kobanê dibûn. Niha em dibînin ku ev dever zuha ye. Li vê derê gelek darên henaran dihatin çandin. Xelkê li vê derê jî sûdeke mezin ji vê avê didîtin. Tê payîn ku di salên heftê de hêdî hêdî dest bi miçiqandina avê dikir û di salê 80 û heştan de jî tam ev kanî zuha bû. Dema ku tu derbasî kaniyê dibî, kesên temenmezin, zarok, kombûna kesên ku hertim ji zaroktiyê bi hev re bûn ta roja îro tu wan li gel hev dibînî. Niha li vê derê jî yek ji wan dîmenan dîsa li pêş çavê me ye. Kesekî temenmezin diyar e ku ew ji xelkê kaniyê ye. Em niha bi hev re derbasî gel wî bibin ka bira hinekî ji me re behsa kaniya Kurdan bike. Qewet bê xalo. Çi donî siheta te, rewşa te çi ye? Sax bin, Xwedê ji we razî be. Elhamdulillah siheta xweş e û elhamdulillah selamet e û tiştek tune û bi rehma Xwedê dane. Me dît te vir rûniştê me got em silavekê li te bidin. Ê ehla we sehlen. Aleykum esselam we rehmetuallah we berekatuh. Ehla we sehlen. Ser çavê me re were. Xalo em te nas bikin. Navê te çi ye û tu çend sal î? Navê min Elî ye û ez 75 salî me. Emir dirêj bî. Ê emrê we re bê Xwedê ji we razî bê. A emrî min du sal bûn ez vî gundî bûm heya rê hîro. Tu ji kanî? Ez ji kanî me nefsê vê kanî me kanî ser nêvî me. Eywa. Ava bê. Hejmara çikî qala dewrana kevin a kanî bike. Ê dewrana kevin a kanî wî zemanî ku em gihîştine kî em zarî bûn sinet û kare vî vî gundî a me tencî werga bû. Li ber dewêr bûn, li ber gom bûn, naxir diçêrandin û gin tune bû, genim diçandin, ceh çandin, nîsk bûn, garis bû, kêndir bû. Hewa bo tişta bû, a ji xwe re go xwey dikirin, dewar xwey dikirin, diçûne ber xetê, eskerî tirk dihat dida şopê wan li wan dixistin, digirtin, dibirin, peya dikuştin. Êşte qaçax dibû, wer peya kuştin hemê bes tirkan jî berê da dijmin in, ne hîro dijmin in. Rast. û heyanî rê hîro wê çaxê deşt û banî bû li vê derê me ew ê deşta Sirûcê vê re dibînî deşta Sirûcê pir zengîn bû. Her tişt lê dibû keskayî ku çil dinyayê hebû gî lê dibû. Wa çi diçand di Me her tişt diçand. Be'can, firreng, îsot, xêyar, xitî, kundir, xos. Her tişt cem me dibû. Got tu çi biçinî heyanî rih dîsa cem me dibû. Însan çê dibûn dîsa rih bûn. Eywa. Deşta me zengîn bû, pir xweş bû. Şev û roj pale dikirin, gam dikutan, ka dikişandin, bikî bi piyan. Pale tune bûn. Kanî bi çi tê naskirin? Kanî bi zîreetê, bi avê tê naskirin. Nêvî kanî mana xwe kanî, av dimeşoyê kanî bê ye. Bi avê tê naskirin. Alem qeracgî dihat digot em şimbile garsî xwe li kaniyê biçin em pî îş bibin. Wê çaxê qerac tiştek nobûn. Dihatin li vê derê te ava pir e ser avê diçandin gar şimbilek didi garsî xwe diçandin pî îş dibûn. Mesela vî havî bi kanî. Kanî bi nêvî kanî av e bi kanî bi kanî. Bi avê misilê 14 gund av didan. Heft gund ji Sûrê heft gund ji Tirkiyê. Hemberî me miletî Tirkiyê îsa merî me ne pijîn ew jî pijîn e. Em jî merî ew dine. Xwe hikûmetê siyasetê hizût kire ortê me em di hev qetandin. Li Kurdî yek e. Rast e. Sînor yanî tenê dîwarek e. Ha, sînor tenê dîwar e wê çawa ku hîn manî jî tune bû milet ji wê hêlê dihate vir ji vir dihate vir erdê me nêv wan dihene ê wan nêv me dihene dihatin cot dikirin diçandin. Paşkîne sînor qut kirin. Mena kirin. Û em niha wanî li halê xwe man, ew niha li halê xwe man. İnşallah rojek were ev sînor rabin. İnşallah ew sînor moqeyê hewşa Berlînê rabû tê var ranebe inşallah wê rabe. Nêzik e inşallah ne dûr e. İnşallah o mesele vaye hîcar Tirkan ji berê li dijminê me re li me dixistin dikujin guna extiyaran re me dibîst em negihînê extiyaran digo wê çaxê Atatürk dîsa xeber dayê Ewropayê gotê min Kurd gî kuştin kirine eskeftan û ser bêdon kirin kes ne min ko Kurd xelas bû Kurd xelas nabe. Rast. Û dikê elê bi heqê xwe jî giye. Her ku darê zêdetir. Her ku darê zêdetir dibe, qaf de şixule, siyaset çê dibe. Û ne meselê Erdogan jî divê ez ê Kurdan xelas bikim kirina wê Erdogan xelas be Kurd xelas nabin. Dinê anha dişîne xwasan dişîne. Em herin tev binêrin. Dikine. Baş em her em rom her serê kil xwasan xin û em bibîne bi çavê xwe û rin de ehla we sehla. Em rabin xalid. İnşallah. Ya ehla we sehla. Em her ne nas xwasan. Em her em ez rê herin derê hon re teqle bin. Te rê naskî kerem. Erê rê em ez bir her. Ya Allah ya. Berê da çêlek xwedî dikirin. Arê berê bav koran da cim dünyaya gî hebû. Wa wa genime çandine pê çêleka dewêr berdinekî pê îş dibine yani. Bes çi qas xweş e ev der. Pir xweş e ev der deşte keskayê xweş e. Erê wala. Deşt keskayê xweş e. Ew jî îsal baran tune ku baran hebûn ha birekê gir wê kesba menzerê xwe pir xweş e. Bihara kanî hîn xweştir e. Biharê kanî ku baran hebe pir xweş e. Kanî her gundê xweş e. Avana xwestin hîn nişitir dikin e. Tevî biharê derkeve milet bixwe. Te bi xwe çandiye tiştek? Na min bi xwe ne çandî ortaya çandî a hindê mewziyê çandî heye li wê derê difiroşine hinekî niha difiroşine qismekî difiroşine. Wana jî ne lê dixine ji biharê re. Biharê wê derkeve. Ava erda jî niha sîran diçîne. Vay pêş me. Erê vay pêş me sîran diçîne wexta sîran e. Ê wexta xasan e. İşte niha mezin biçîne kes xwe re pê îş bine. Peqlan niha diçîne. Ana çandiya peqlan û sîran û xasan e. Erê. Ava niha wexta wan e wan diçîne. Axaz navana şitil dikine hinek derê han ser mewzîn difiroşine mezin in nadifiroşine. Yanî meselê kanê Kurdan her tişt lê dibe. Çi bixwazî ew dibe. Heta çi qasî di vana bibin xelas mezin bibin? Heya biharê. Biharê tê derkeve mezin biharê wê tê werne firotin ya mezin dibin xelk dixwe. Vaj biharê rane. Li vir gişkî tê çandin. Anha wextê peqlan e, xasan e, sîran e. Ajîşin de hema zivista ku derkeve dernekeve dike êdina kundiran, xiyaran, xitiyan, behcanan, îsotan, firengan tê wekî her tişt li vê derê dibe. Û tehmê behcanê konê jî jê her derê xweştir e, tehm ji êrdê, ji herî de. Rast e. Û zanebûn jî. Zanebûn gerek e, zanebûn gerek e tê ez xwe ku nizanbe nabe. Dest sax be xalo, spasiya te dikim, saeta te xweş be. Ehlen we sehlen. Te kanî xweşik bi me da naskirin. Serçavan ehlen we sehlen. Gelek spas. Xêr serçavê me re ehlen we sehlen. Li vê derê em digihêjin dawiya xeleka xwe ya îro. Her 15 rojan carekê em ê li pêşberî we bin. Her carê jî em ê taxekê ji bo we bidin nasîn. Her carê em ê li gundekî bin. Kaniya Kurdan dibe ku mirov her çiqasî biaxife li ser, kêm mabe. Lê em bi hêvî ne ku ev xelek li gorî dilê we be.